روزنامه کردستان به هژمارە خۆی 634 بەشێ عەرەبی و هەژمارە 175 بەشێ کوردی بمژارên nû giring derket û gihişte berdestê xwînaran. Drûpela yekem ya rojnameyê de ji beşê Erebî nameya Serok Barzanî ji bo Cemawarê Kurdistanê belkefta dengdanê li ser referandûma serxwebûna Kurdistanê herwiha daxuyaniya polîtbîroya PDKSê belkefta 63 salvegera damezrandina Partiya Dayîk nûçeya ragihandina Dr. Fuad Husên wekû wezîrê derve ji Iraqê re serbarî gotara destpêkî ya rojnameyê li jêr sernavê rûxandina lêreya Sûrî û azarên Sûriyan cê xwe digirin. Raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya Meha Gulanê ku li jêr sernavê hewlên berevdestxistina Yekrêziya Kurdî ciddî ne. Destpêşxeriyên guhertineke erênî ji aliyê pêdê ve. Nameya Xwecehiya Partiya Demokrata Kurdistanê şaxê şeşan li Holandayê pîrozbahiya rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Holandayê pelkefta bîranîna damezrandinê herwiha vejandina PDKSê ji çirojiya hunermendê koçbarkirî û pêşmerge Seîd Gehbarî re daxuyaniya NKSê derbarê metirsiyê ji biryarên tekalî ji aliyê rêveberiya PYD di danûstandinê bolatiyan re û kirîna berhemên zeviyên cotkaran neçarkirina wan lêserfirotinê cê xwe di duwem rûpela rojnameyê de digirin. Drûpela sisiyan de daxuyaniya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê derbarê danûstandinên ji ber yekhelwêstkirina Kurdî û helwêst û daxuyaniya bi navê grûp û hinkesayetên Sûrî û devera Rojhilat Rojavayê Kurdistanê herwiha 15 sal li ser ragihandina şehîdbûna Şêx Meşûqê Xiznewî û şermezarkirina NKSê ji kiryar û binpêkirinên di dermafê gelê Kurd de li Efrînê têne kirin, serbarî hejmarek navên revandiyên Efrînê rewşa Rojavayê Kurdistanê hevdemî rûxandina lêreya Sûrî hatine belavkirin. Rewşa Rojavayê Kurdistanê û pêşhateyên dawiyê yekhelwêstkirina Kurdî û danûstandinên dawiyê, raport, bûyer, şirove, lêkolîn, gotarên siyasî, civakî û tenduristî, rewşa Sûriyê bigiştî, belavbûna koronayê, rewşa kampên penaber û derbideran drûpelên din yên rojnameyê de cê xwe digirin. Di hejmara 175 de ji beşê Kurdî ji Rojnameya Kurdistan ku çar rûpelan pêk tê, drûpela yekem de gotarek dibin sernavê. Ji raya giştî re eşkere ye kî dixwaze Yekrêziya Kurdî bi ser bikeve ku bi pênûsan vîskar Cemal Ehmed hatiyen vîsandin cê xwe digire. Drûpela di duwan de jî babeteken vîskar Dîlan Umar li jêr sernavê rewşa welatiyên Kurdistana Sûriyê zehmettir dibe cê xwe digire. Di bîravariya 104 saliya peymana Sayê Spîko de babeteke Dr. Kamîran Hacı Abdoye drûpela sisiyan de hatiye belavkirin. Herwiha drûpela çaran de jî ku ji çand û hunerê re hatiye dabeşkirin babeteken vîskar İdrîs Hisso bi navê prensîpên pêşmergetiyê di hemû jiyana xwe de pêk dîne. Herwiha babeteken vîskar Cimşîd Bagokî dibin sernavê konê reş û dihemîn pirtoka helbestê bi navê Qamişlo Pol cê xwe digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mihane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Ali Umar